Nan pêtiviyeka jiyana rojane ya hevwelatiyan e û yek ji kerestên serekî yên xwarinê ye. Pêştir hikûmetê gaza spî bo samûnxane û nanpêjiya dabîn dikir, lê li van du salên borî hikûmetê gaz ya ragirtî. Ev e jî bûye eger ku hindek ji xwedanên nanpêjiya corê sotemeniya xwe biguhorin û ji gazê bikene gaz. Her dîsa nanî jî hindek ji senga xwe ji dest daye ku li destpêkê her naneka bihayê 250 dînaran bi senga 270 graman bû, paşî hate kêmkirin bi 250 graman û di niha jî de bûye 210 gram. Xwedanên samûnxane û nanpêjiya dibêjin ji egerê birîna gazê ji layê hikûmetê ve û giraniya bac û kirê em neçarîn senga nanî kêm keyn. Ewil gazê dida me bû me serfî bes vê gavê gazê nadene me em mecbûr bûn em rabûn keyne gaz û ezin jî hate kêmkirin hat gel gazê û gazê naserfin. Vê gavê dibêjin gaz îhtîmale me girantir bi ji gazê. Gaz erzantir bû me dihat. Ez vê gavê naserfin bû me wisa. Xwedê gazinda dike manê alema heq e gazinda bikin. Ewil nanê mezin bû vê gavê biçîk bû her bi rib'ek her nefsî tiştî alem dê gazinda ket. Nike zarar geştiye mex bi xwe, xwedan forma bi xwe. Îcar ne ebed xwedan îcarê maşallah her lê zengîn bî. Yani hesab ke ev qeyranê çê bî ew ê xwedanê îmara zengîntir re hatin. Bo baştir e hikmeta me jî bo baştir e çunku darîbe zêde kir. Berîngê min muamela firna çê dikir goz da min. Taban goz da min elhamdulillah şirê me pireve biçû me fayde dikir. Bes nike bi xwedan fayde nakey. Berîngê 900 hezar 800 hezar min muamele dirist kir. Xwedê heta nike sicilê def min heta nike 15 16 wereqe min lê day. Her dîsan ji egerê mezaxtiyên zêde û dabînnekirina gazê ji layê hikûmetê ve, hindek ji xwedanên nanpêjiyan neçar bûyne cihên xwe girtîne yan jî nayne ber firotinê. Ji ber ku bi gotina wan ewan ziyaneka mezin dîtiye. Niga her firneciyekî pênc şeş milyonek, deh milyonekê tarî diketîne ser bi milê wî. Ji ber wî wez'ê şolê me ji ku çi faydê wisa ser nanî nîne. Yani faydeyê nanî bes ew hema wî rib'ê were faydekî kêm jê derê xe. Ew faydeyê kêm jî nûke bo gazê û gazê çit. Hema em nizanî çi dikin. Xwedê nûke min bi xwe firna xwe ya girtî. Li dûrgazindin hevwelatiyan jî sebaret kêmkirina senga nanî, me ev babete gihande Çavdêriya Bazirganî li Duhokê. Berpirsê ragihandina Çavdêriya Bazirganî dibêjît, Her nanpêjiyek yan samonxaneka nanî bi senga kêmtir ji 840 graman bi bihayê 1000 dînaran firoşît, ew dê hête sizadan. Piştî nefta wan hatiye birîn an jî bijim ku nayê dabeşkirin ser wan a, îhtîmal e tê çendine ku piçekê gaz bi wan a ya giran bit, bihayê hindek ji nanî nanî hindek ji senga xwe ji dest dabit. Dîvçûnên me berdewam in li wê her nanpêjiyek an samonxaneka ser pêjiyekê biket ke weznê wî yê kêm te biçe. Cigarê tê vebikêşe çi li demê xwe veneket, çi ser û berê nanpêja wî ye misaet nebit bo xelkekî, ev cihedê te sizadan dîv rênma û biryarên rêveberiyê. Her çend el dîv rênmayên çavdêriya bazirganî û lîjna aborî li Duhokê pêtiviyê 840 gramên nanî pizar dînaran bihêne firotin, lê me bi bihayê hezar dînaran çar nan ji nanpêjekê kirîn û li cihekî kêşan. Giraniya wê 770 gram bûn an ku 70 gram jê dikêm bûn. Pîviya wê çendê ve ku ev peyame bigehîte layenên peywendîdar li Duhokê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.